Tevaya malbatê pê re alîkar e. Dayik jê re deriyê hêviyan vedike û rê li pêş keça xwe Dilnayî xweş û hêsan dike. Dilnayî ew lîstikvana futbolê ya 13 salî ye. Ev keça nazdar navê Ehmed di pêş de li xwe dikir, tenê ji bo wê yekê bikaribe di nava kuran de di futbolê de bilîze ku piraniya caran jî tîma taxê xwe bi ser dixist. Ez bavê xwe çûm melebê. Min dixwest ez bar bilîzim bes hemû mezin bûn min nikarîbû ez bar bilîzim ve ez hatim harê min li harê lîst. Dûre heta ferîqak çêbû ew jî porê min kiribû nizanibû ez lawik im nizanibû ez keçik im. Min li wir dilîst heta min ferîqa xwe necihand û yanî min gol danî û ne carek û ne du ne sê zat ketim û gelekî kêfa min dihat ez min li wir dilîst. Bavê Dilnay beriya her kesî behreya keça xwe nas kiribû. Wî jî tim morala wê bilind dikir û derfet didayê ku ji zarokîtiya xwe li pêşbirkên futbolê binêre û bilîze. Dibêje hezkirina wê ji vê lîstikê xwe berdabû dilê wê. Lewma wê siberojeke xweş di pêş de ye û li her qadên futbolê piştgiriya keça xwe dike. Destpêka yê de wexta ez çûm mesela melebê mubara ya me televîzyon mubara me lê dinerî pirsa wêna ji min ala tûl bi aliyê futbolê hebû. Kî dilîze baba ka kî rebehî. Dilnayê kişkam kêfa yê gelkî ji futbolê hat me wê bi xwe re bir melebê. Me me hişt dakev ji xwe re bilîze yanî Ferq tune xort wala keçik futbolê bilîze. Bileks kêfa me rotê gava keçik futbolê bilîze tişkî baş e, pêşketî ye. Û ez inşallah ez ê alîkariyayê bikim heta bigê hetkî wek dibê bilind. Yani mesela ne ne ez bigê cîkî bisekim na ez ê alîkariyayê bikim inşallah ke dewletê ji derve be û Ewropa wala xeyrî Ewropa be ez pê re im inşallah. Di çend salên dawiyê de li Rojavayê Kurdistanê astengî li dijî werzişa keç û jinan kêm bûne. Ew jî weke mêran derdikevin nava yarîgehan, futbolê, Taekwondo-yê, ajotina payskilan û gelek cûrên din yên werzişê dilîzin. Astên bilind jî pêşkêş dikin û nasnavan bi dest tînin. Weke nimûna tîma futbola keçên Amûda ku nasnavê xwe la Sûriya stand û vê serkeftinê hêviyên hemû keçan yên ku werzişê dikin vejandin.